bêbext Çavên we birjin besewin şaxur Rêçika we da ser tevrêl û kelem Şaxur û kaşin Hawîr digerin xwedin kuştin ji bo kêye ev Dijminê millet Kolê Emmaşin ji bo welêt em xwedin kuştin Gernas û mêrxas Em ne Rencberê Dijminê Kurdin mêr û kelaşin Pêşmerge başin yan Dijminê Kurd de bêje rûreş Heta Dijminê Kurd jî dizanî Pêşmerge başin maqey çavên te Korin nabênin Dijmin dibê ji bo çi ew ceyşin Mawin nizanin bo çi ew ceyşin Dijmin zaneye ev hezar salin Kurdi kuştin ew tim li pêşin lê em nezanin her dem li paşin her çi qas bastin naçare roje tên gewriyayêş wek cêw û garis lê win dizanin tenê em aşin tifû li çerxa felek wîn jî kirin Kurd Em kurên millet Rencberê welêt bêmal û maşin Em serê Dijmin dikin tenê win xwe dikin kurban Dijmin dikujin tenê di nav de wîn jî ma naşin wîn jî wekî me Kurdin pisma min dostin oldaşin Ho hey bêbext bes bibin mertal ji bo ne Dijmin carek mêrzekim ev kuştî kîne ji term û laşin ji sedî nocê Kurdin birane bes xwe bidin pêş wîn tev nezanin bêje me jî şevanin xaşin ev şoreş aşe aşê millete ê milletê Kurd tenê win aşê Dijmin digerin xwe vekeraşin